dibe ku şert û mercê şer û hevdû wendayî jî zêdene tiştekî bi asayî mirovan tê dîtin lê tiştekî asayî nîne bawer bikin hema bêjin her roj nîbe jî heftê yek du kes xwe digihînin min dibêjin ku işte me jî hin kesê xwe wenda kirine hin kes hene ku salih dema şerê cîhanê yekemîn da dema sirekî fermana fila derdikeve wisa jî ferman ser êzdiyê me derdikeve êzdî koçber dibin erdê kal û bava dihêlin diçin û winda dibin bi wê bi wendabûnê jî hevdû jî wenda kirîne gelekî êzdiyê me xwe digihînin min û hevdû wenda kirine malbatê xwe digerin disa du sê sala berî serhildana sala 1925 ya Şeyh Said dema ez hatibûm Qazakistanê disa mezinê me parve kiribûn ji wan malbata yek jî malbata we bi xuya jî malbata apê nadir nadirove jî malbata biruka erê biruk ya malbata apê nadir xwe jî me video çîroka wê jî çêkiribû rehma xadê lê be hema hevpeyvîna xuya dawî jî ji bo wê video çîrokê dabû min erê malbata wan jî berî serhildana Şeyh Said ya sal 1925 berî wê ya bavê wî ya têgirtin û dişînin yarî İzmirê heya ve digere malbat koçber bûne derbasî yarî Sovyetî bûne lê binêre disa dema sal ji dû şerê serhildana Şeyh Said ya 1925 disa malbat serhedê derbasî Sovyetê dibin û hevdû winda dikin bi wî awayî disa heman tiştî şerê Rûsa û Osmanliyê sal 1914 da dema Rûs serhedê hildidin wê gavê Kurdê me serhedê ber bi Anatolya navîn ber bi Amedê Mêrdînê Rihayê direnin wê gavê jî hevdû winda dikin hê jî ew Kurdê me ku serhedê çûne Rihayê çûne wêran şerê hê jî wê derê wan ra dibêjin muhacir yani Kurdistanê ne lê ji ber fehme serhedînê çûne wêran şerê ji wan ra dibêjin muhacirî heye